Sûrê ku hatî pêşxistin, ezme her çû kûrtir bû. Meselê muhecirîn, koçberên hatin çêkirin derveyî hidûdê Sûriyê, derbazê hemû welatan belav bûn. Yek mesela koçber e û di heman demê de meselên nizûhên ku di hundirî Sûriyê de, xaka Sûriyê de hatin belavkirin. Ev bi xwe re ev jî yek jî ku meseleya esasî ye, pêwîst e were çareserkirin. Bi krîza Sûriyê ve girêdayî meseleyê meabira çûndin yanî ku ji bo ku ev krîza aborî were çareserkirin di aliyê tîcarî de çûndin hatine ku çêbibin. Pêwîst e meseleyê meabira dergeh jî werin çareserkirin. Bi taybet meabirê dibin li ser hidûdê Iraqê ye yanî di xaka Iraqê û navberê Sûriyê de ew derî ku gelê me hîşî ku hîn êşa wan zêdetir bûye ev meselê mabir jî were çareserkirin. Ev jî ji xalek ji mubadera Rêveberiya Xweser e. Di heman demê de hemû serwatên yên bin erd û yên ser erd di aliyê serwatên ku hene meselê petrolê, meselê zîraetê û gelek xalên din ku ji bo bi şeklekî adîl were parvekirin. Rêveberiya Xweser ev xal jî îşaret pê kiriye. Dîsan di aliyê hîwara Sûrî-Sûrî ev jî ku çareseriya ku li Sûriyê çêbe ku li navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê de hîwara Sûrî çêbe, diyalogek çêbe ku ji ser esasê çareserî û ev ezme were derbaskirin. Ji bo wê yanî gelek xalên din jî hene pê ve girêdayî mesela hikûmeta Şamê Rêveberiya Xweser xisûsiyetê wê nas bike. Naskirina Rêveberiya Xweser çendî nas bike ku ewqas bikaribin nêzîkî hev bin. Yek ji taybetmendiyên ku bingehîn jî Rêveberiya Xweser were naskirin. Ji bo wê me dît kî yanî ev rewş her ku diçê di aliyê siyasî, di aliyê aborî, di aliyê civakî her diçê ku jiyana milet her diçê ber bi zehmetiyê diçê, êşê wan zêdetir dibin, krîz bihabûn di astekî herî bilind de ji bona wê piştî bi taybet Piştî zilzal yên erdheja ku pêk hat, hîn ev li ser êşa gelê me di asta Sûrî de hîn zêdetir kir ku krîz yan jiyana milet ya meîşî di aliyê tenduristî, di aliyê aborî yanê ku jiyana rojane ku jiyana xwe berdewam bikin, du alî de her çû hîn zehmettir bû. Ji bona wê Rêveberiya Xweser însiyetîfek yan mubaderekî wisa li pêş xist ku em bikaribin çareseriyekî ji bo di asta Sûrî de deynin, Rêveberiya Xweser ev mubadere di wextekî wiha de li pêş xist. Rêveberiya Xweser banga wezî kir hemû Penaberên li Lubnanê, li Sûdanê, li welatên din di nava zehmetiyan de ne. Me derî vekirî ji bo wan e ku werin li ser xaka xwe jiyan bikin ku çareserî ji bo wan were dayîn. Yanî vegera wan a bi çareseriya di Sûriyê de pêva girêdayî ye. Ji ber yanî. Hikûmeta Şamê me dît kî di navbera Tirkiye û Şamê de hinek tetbî el elaqat yanî li hev werin, nêzîkî hev bibin. Însiyatîfekî wiha di aliyê Rûsya de hatiye pêşxistin ku li navbera Tirkiye û Sûriyê de hinek çareserî deynê. Lê çareserî nayê çêkirin ku heya Krîza siyasî di Sûriyê de neyê helkirin, meselê penaberên him yê derve hin yê hundir wê zehmetiyê bikişînin. Ji bo wê yanî çareserî li ku ye? Çareserî dema ku Rêveberiya Xweser ku ev xalên neh xalên ku li pêş xistin, çareserî bi wê ve girêdayî ye. Ji ber yanî tetbîek li ser hinek melefetên yên muhecerîn yan yê Koçberên ku hene li derveyê me got hidûdên Sûriyê û di heman demê de welatê yanî Sûriyê bi giştî bûye welatekî muxedîrat. Ev melef bingehîn e di Sûriyê de. Heye ku ev melef neyên çareserkirin, yanî bi tetbî navberê Tirkiye û Sûriyê de jî wê çareserî neyê kirin. Ji bo vê di wextekî wiha hesas de Rêveberiya Xweser mubaderek li pêş xist ku ev krîz were çareserkirin, pêva girêdayî banga wezî ji bo koçberên ku li dervayî Sûriyê werin ku çareseriya wan jî bi vê va girêdayî ye.